Ji bo çi tu kê bi serek bê, ji bo çi tu kê berpirsiyar bê, ji bo çi tu kê bi xoce bê an bi şêx bê, ji bo çi tu kê bi qeşe bê? Ev hemî pirs in e. Bersîfê vê pirsina çi ye? Bersîfê xwe demê ku tu dixwazî bi serek bê an berpirsiyar bê an bi xoce bê an bi şêx bê an bi qeşe bê û tê re here. Bersîfê xwe eger tu dixwazî yek ji vê kesino bê, Yanê tu xwe dibînê ku tu dikarê rabê alîkarî vî miletî bikê. Tu xwe dibînê ku dozik pîşê te heye, karek pîşê te heye, tiştik nav te de heye tu dikarê rabê alîkarî vî miletî bikê. Vî miletî hîn bikê. Baş e medem ku tu kê rabê vî miletî hîn bikê, tê ji bîr neke ev milet navî xwe Kurd e û em jî Kurd in e. Îcar. Madem ku te zanî ku ev milet kurd e, îcar tê bi zimanî vî miletî tê vê rodengê. Û eger tu xwe dibînê ku tu xizmetkarê vî miletî yê, tê bi zimanî vî miletî vî miletî re tê dengê. Carek din, eger tu xwe dibînê ku tu xizmetkarê vî miletî yê, tê bi zimanî vî miletî bi vî miletî re dengê. Ne bi zimanekî din. Baş e, îcar her hînî zimanî xwe bibe, paşê were li ser xwedî xwe ji me re deng ke. Her hînî zimanî xwe bibe, paşê were bibe serokî partî. Her hînî zimanî xwe bibe, paşê were bibe berpirsiyar. Her hînî zimanî xwe bibe, paşê were bibe xoce an şêx. Her hînî zimanî xwe bibe, paşê were bibe qeşe. Îcar her hînî zimanî xwe bibe, paşê were xwe bi me bide naskirin. Her hînî zimanî xwe bibe, paşê were li ser xwedî xwe ji me re deng ke. An her zimanî xwe nas bike, paşê were xwedî xwe bi me bide naskirin.